Danana projeyên bazirganî bi çendîn serpêçiyan ve metirsî li ser xelkê sivîl dirust kiriye. Yanî Xwedê qebîl nake qet û qet Xwedê qebîl nake. Dirustkirina projeyekê ehlî li taxê Serbestî li Duhokê ku dikevîte tanişt Nexweşxana Azadî, bûye cihê dilgiraniya akinciyên wê. Te dîtiye 15 20 qelabe et nîva mehelê re nav erz û eyalî de nav jinka û biçîka de ku bêt meşrûa li vêrê bo me çêkit. Ew ê meşrûa çêkit vê tirêka wî ye xas bit biraza hema rastî te bivêt. Vêca çi hal bo me nemaye Xwedê ser şahid e. Yanî em nizanî dê dengê xwe geng nekîrê. Vêca ma em hêvî ji wî dikîn ew camêrê ku vî vî şolî rabî Em ricayê ji wî dikîn got nehe Xwedê qebîl nakit bila vê zulmê li mehelekê nekit. Heko dê her vê zulmê kit hema bila bêt mehelê jî em dê îstîlam kîn dê dînê û dê em xêr hatê ema bila mehel ji bo wî bit. Li dûr vî babetî me peywendî bi Serokatiya Bajêrvaniya Duhokê kir, lê bajêrvanî dibêjît projeyê me nîne û di desthilata me de nîne. Akinciyên taxê serbestî jî dibêjin, El şîna ku baxçe û rêk û biyav bihêne vekirin, berpên me zêdetir têne bertengkirin. Meşruekê çêdikin. Eko wextî jî bit alem got zindê nake bes ev e dê bi dom vekêşit. Hindekê dibin tawar e, hindekê dibin şeqe ne em tiştekî jî nizanin. Dorman dorê dixestê ne heqe bine park bine hedîqe bina tiştekî wasa bêt hema rêk nehêlayne rêk nehêne hema bixede hema berê kamîrê bide hema ka rêk neman. New şarê jî ev e da bi te bêjim feqîra bi şev û roj nanibim. Xwedê wê şevê min saetê saet sê şevê dinga qelabane û hingîna qelabane alema heq e. Nêzîkî du heyva ye ev proje dest pê kirî û sewarêt mîkser û sewarêt qelabe mustemir bi şevê jî bê rastan li şarê me tên û çin. Eger tu vê sewarên me bibînî û malên me bibînî ji tozê yanî qepat bûn. Rastî vî cem daxwazê ji cihê şûle jê dikeyin bo me çarekî bibînin. Yanî ev ev ne hal e. Ev ev serê me tînin rastî. Yanî gune Xwedê qebîl naket. Eyalê me neşif şevê bin vî dibû ji Xwedê bike. Dirustkirina projeyên bazirganî û tawaran derve yasa û rênmayan, bûyne cihê metirsî û serêşiyê bo xelkê beşeka taxên Duhokê. Hevwelatî jî dibêjin xelkê hejar ji vê çendê zerarmend e û berpirs û bazirgan mifadar in. Amed Brîfkanî. Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihuk.